Temaşevanên hêja em ê îro behsa Amûda bavê Mihemed bikin. Çima dibêjim Amûda bavê Mihemed? Yan jî çima nav li Amûdê dikin Amûda bavê Mihemed? Dema ku berî 63 salan sînema Amûdê dişewite, Mihemed Seîd Axayê Deqorî li çayxanê rûniştibûye wê demê, dibihîse ku agir bi sînema Amûdê ketiye. Bi lez bi bez berê xwe dide cihê şewatê yanî berê xwe dide sînema ku dişewite. Bi rê ve bi lez diçê, direvê, li kurê xwe rast tê. Kurê wî ji şewatê rizgar bûye. Kurê wî jê re dibêje yabo ez li vir im, nehatime şewitandin. Lê Mihemed li kurê xwe vedigerîne û dibêje hemû zarokên Amûdê zarokên min in. Bi mêranî xwe davêje nava agir û 12 zarokan rizgar dike. Lê piştre ji ber şewata zêde hesinek bi ser serê wî de dikeve û di nava agira agirê sînema Amûdê de dişewite. Jiyana xwe ji dest dide. Weke wefadariyekê ji bo bîranîna wî navê Amûdê dikin Amûda bavê Muhemed. Îro li bajarê Amûdê 63yemîn salvegera şewata sînemayê tê bibîranîn. Hejmarek ji kesên ku ji şewata sînemayê rizgar bûbûn di çalakiyê de amade bûn û behsa wê rojê dikin yanî wan rojên şewatê tînin bîra xwe. Şiklekî ya bûn zanin ew zarokane çi hatin. Bûyerê alîkî min dibêje îftîalê wê hatiye çêkirin. Piştî 63 salan. Va sînemê de ne tenê bajarê Amûdê sîneme şewitîne, her wiha. Çûna sînemeyê bi rastî jî pere sendina pere cibarî bû. Çûna sînemane cibarî bû. Em zarok bûn emrê me deh salî bû. Em wê çaxa çûn sînema Amûdê cara ewil em çûrin. Bi rastî perê me tune bûn û em vegerandin malê ku herin pera bînin. Em gelekî wezhê me zehmet bû. Me çû pere deyn kirin me got walla me perê xwe dane em ê herin sînemê. Em dixwazin hema em sînema bibînin. Me tu carê sînema nedîtibû û ev roja hanê bi rastî hinek jê wekî cundên mecûl hene, ebtal hebûn wek Silêmanê Sofî Emîn bi rastî gelek xilas kirin û ême jî em li erdê rûniştibûn dika ax bû em rûniştin cê me tune bû em dika ax rûniştin. Wî zilamî kesî behsa wî nekirî bi rastî gelek xilas kirin, gelek xilas. Şîrove kirina navê heta roja îro şîrove dikin. Gelek alî guman dikin ku di nav wan de jî ji xwe berî çendakî pirtûk in. Yanî muhaberat heger ku. Bi rastî cîrekî kam e, ji kî ji tevgera kurdî çû, ji kî ji miletê Amûdê çû, ji xelkê Cezîrê çûn, ew cîrekî kam in, îro muhamî bana, muhendis bana, doktor bana, Bi rastî wê wê rojek gelekî xemgîn e ew roja ya. Her roj em di bîra xwe tînin wê salê bi rastî em dikevin tayê ji ber yanî bûyerek gelekî zehmet bû, bi êş bû, tade bû. المنقذ سليمان رمضان طيار الإطفائية فارغة جاء الإطفائية من القامشلي لكن يا للأسف. Gezelê xwe da da dilê.